Wele bîneran taben ew berpirsê Badaka Sûrî ew ê nû li Wezareta Derve ya Amerîka dest bi kar bûye duh li hember Lijna Derve ya Kongresê welatê xwe zor bi raşkayî bi eşkere got ku ew hêzên herî xurt ên ser erdî ku DAIŞ têk şikandine hêza pêşmerge li Iraqê bûye, hêşa Hesedê li Sûriyê bûye di heman dem de CMC û heta got jî got pêwîst Amerîka berdewam alîkariya Kurdan bike. Bes ya cihê serincê axiftina Cêm Cêvrî bû. Doktor Zana Salah, akademîsyen ji bajarê Birmingham yê Brîtanya digel me ye. Doktor Zara, tu dizanî Cêm Cêvrî beriya niha gelek cara serinc ser hebû ku ew di berjewendiya Tirkiyê de teamulê digel Badeka Sûrî bi taybetî ya Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilata Sûriyê dike. Lê îro tişteke xerîb û ecêb got. Dibêje Erdogan bes di zimanê hêzê fam dike eger ne ew da her tiştekî bi serê xwe bike. Evan daxuyaniyên cêvirî tu ça dixwînî gelo? Belê silav bo te û bo hemû bîneranên Kurdistan 24. Spas. Bi rastî yanî James Jeffrey rastiyek anî ziman îro tevlû ku James Jeffrey tê naskirin yanî yek ji kesên ku bêhtirî nêzîktirîn diplomasiyê Emerîkî nêzîkî Erdogan, siyaseta Erdogan û plana ku pêk hat yanî yek ji wan kesên ku bêhtir ziyan gihanda deverên Kurdî bê çawa Joe Biden yê herî nêzîktir in ji bo doza Kurdî ji diplomasiyekî Kurd de ew ew ev na jî kesayetekî wilo bû. Ez bawer nakim Yanî wî tiştekî rast e, tiştekî rast got îro lê ew rengek ji wê pênaskirina ku ew weke reng gunehkarî yanî em nabêjin poşmanî lê di diwarê li va welatên wilo siyaset berjewendî ne. Ev kesê hana îro nema li ser karê xwe ya êdî nema giring e Pêwendiyê wî bi kesekî weke Erdogan re loma wî ev axaftina anî ziman. Belê belê diktor yanî ya seyr e xwe ve şerê du malbatan nîne gelo şerê ezalatan nîne tu ça teamulê bikeyî vî rengî ew jî di bersiva te bide tu zanî ev welata xwedî berjewendî ne van welatan berjewendiyên muşterekê te yên ev welata tîcaretê bi hev re dikin îlaqatên dîplomasî yên siyasî yên emnî yên hewalgiriyê Gelek îlaqat hene. Henî bi dîtina te Erdogan bi vê awayî teamulê dike rewşê dike ku eger hêzê nîşan bidey dê vekêşe eger hêzê nîşan nedey dê bihêt. Yani ev bi stratîc û taktîk û bername û tiştê muzbeq ev ev teamule kiriye. Yani ew yani ez bawerim yani ev axaftina James Jeffrey ne ji valabûnê tê ew tecrîbeke wî dûv dirêj heye bi gel Tirkiye yani. Ew li Tirkiya yanî weke wî anî ziman Tirkiya ne Erdogan tenê ye yanî ji ber berê pêwendiyê wî bi Tirkiyê re hebûn ji berî ew yanî hebûna Erdogan bi vî şêweya dawî yanî ji ber dimênê Tirkiya bi nisbet ji ji Amerîka re yek ji endamê NATO hîn jî berjewendiyê wan bi hev re hene ew weke ez bawer dikim ev weke bêhtir nameyek bû ji bo Tîma ji bo Joe Biden û tîma wî got James Jeffrey naxwaze ku bimêne bêpar îhtîmaleke wilo jî heye di van programa yanî plana Joe Bidenî werê de ji ber ku li gor ku tê zanîn pêşbînîkirin wê Joe Biden hemû tîmê xwe biguhere yanî heta ev nûnerên weke Joel Rayburn jî ê ku niha li Sûriye şûna James Jeffrey îhtîmaleke mezin e ku bê guhertin ji ber ku Ew dema Trump serdema Trump bawer nakim Joe Biden bawerî pê hebê ku wan kesayetiyan li wir bihêlê. Wê guhertineke bingehîn hebê di vê derbarê de. Belê belê doktor taban Joe Biden hêdî hêdî dest bi danîna karakterên xwe aktorên xwe yên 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 bihêz li Koçka Spî dike. Ewa cihê serincê bûy, ew kesê ku destnîşan kirî bibîte wezîrê bergiriya Amerîka, kesekî gelekî nêzîkî Kurdan e, çend care serdana Herêma Kurdistanê kiriye, bi tehdîd li Rojavayê Kurdistanê gelê pesna wê rê jî dike, heta wezîrê derve jî carekê ez bêjim gel te bû me behs kiribû. Yanî evan karakterên ku li Koşka Spî têne ser xetê gelo ku diyar dibin taybetî jî taban hem wezareta derve hem wezareta bergiriyê bo Kurdan gelekî giring e. Tu çawa van pêşhata dibînî? Belê te yanî te bi xwe te anî ziman yanî em li ser vê babetê ez te zêdeyî carekê em axifîn û me yanî te me anî ziman jî yanî stratîjiya nû yanî ev stratîjiya nû. Ez bawer dikim stratejîka wê bêhtir zelal bê. Ez bawer dikim ez hinekî bêhtir geşbînî me di vî warî de ku sala 2021 wê saleke bêhtir pirsgirêka Kurdî bêhtir geşbînî jî bibe di vî derbarî de. Ji ber gelek faktorên navdewletî û ê ê heta di hundir wê Sûrî de wê bêhtir alîkar bin di vir de. Yanî piştî ku rikberiya rikberiya Sûrî û rejîm ji her du alî ve jî ez bawer im ew rola wa wê nemênê wî rengê weke ku berê hebû. Îro planeke stratejiyeke nû heye ku Amerîka wê bi rê ve bibe ku bingeha wê ew deverên Kurdî ne Rojhilatê Feratê û yekem yekem leysikvan wê Kurd bin û belkî di axaftina xwe de Nûnerê Emrîkî anî ziman ku ji wir wê dest pê bikin li ser wê axaftinên Kurdî Kurdî pey re hemû pêkhateyên Sûrî ji wir dest pê bikin ku nûnertiyeke dî yenî planeke dî hebe ji bo çareseriya siyasî ku bingeha wê wê Kurd bin ez bawer im. Belê belê Doktor taben tu zanî peywendiya Kurdan pirsa Kurdan her çend ji aliyê cografî ve Kurdistan hatiye dabeşkirin Lê di nava Kurdan çarenivîsan teqrîben nêke peywendiyeke organîk ya pês heye. Teamil digel pirsa Kurdan, hesasiyeta welatên eqlîmî hemû wekû yek in. Ne wisa. Te dît beriya du rojan şandekê bilindê Wezareta Derve Emrîka cêgirê Wezîrê Derve Emrîka bo karûbarên Rojhilata Nêzîk seredana Herêma Kurdistanê kiribû digel berpirsên bilindên herêmê digel Serok Barzanî civiyabû careke din pabendbûna xwe û parastina qewara Herêma Kurdistanê nîşan dabû. Henî evan seredanan hevdem bû Rojavaya Kurdistanê jî yan pirsên din jî hene cidî behsê wê rê jî dikin gelo tu çawa dibînî? Nabînî ev erindeke geş e ku li serdemê Biden pêtir umêd bi Kurdan çêbît? Belê ez bêjim cara dî jî me ev mesela hinekî bas kir yanî heta yanî gelek alî yanî kesên ku ne yanî naxwazin doza Kurdî bi ser kevê Joe Biden toma tawanbar dikin ku ew heye yanî yekemîn siyasetmedar yan jî serokê Amerîka ku gelekî yanî nêzîk e ji Kurda ve ew gelek yanî gelek hêviya ser gelek alî hê weke Kurd jî û xeyrî Kurd jî hêviya ava dikin ku wê yanî ez wê wê yanî merheleyeke gelekî taybet hebe di vir de li Başûr jî û li Rojavayê Kurdistanê ji ber ne tenê ji ber ku pêwendiyên Joe Biden li gel Kurdan hene ji ber ku Îro Amerîka dixwaze rola xwe vegerêne. Rola vegera rola Amerîka di vê van deverên yanî Rojhilata Navîn de taybet Ev devera herî giring yanî devera Sûriye û Iraq û Îran ev xetaya herî germ yanî Hîlala Şîî û ew hemû dever girêdayî ne bi hebûna Kurda ve yanî hate li gor ezmûna Amerîkiya jî hate xuyakirin ku tenê Kurd ew kesê wan hevalbendê wan ku cihê baweriyê ne ew ew jî tê gihiştîne loma ez bawer im wê pêwendiyên ne gelekî germtir hebin di vê Belê belê doktor dê em ji aliyekî dî berê xwe bikin vê pirsê. Taban her kesê geşbîn e bi hatina Biden ku rewşa Kurdan baş be ji ber ku Biden weke te jî gotî pêtir her kesekî li vê dinyayê baş zanê qeziya Kurdî çawa ye heta caret gotê Bidenê Kurdî ev e çapemeniya Ereban gelekê vedigot. Doktor, diyaloga Kurdî-Kurdî heye li Rojavayê Kurdistanê, hewlên cidî hene, duh jî Mihemed Îsmaîlê kêş heta ber serperişkarê ENKS'ê di nava vê diyalogê de got hêjta diyaloga me berdewam dike û mêt hene ku bigihine rêkeftinê. Gerek e hat vê tewqîtê de li Rojavayê Kurdistanê bi tehdîd Kurd çi bikin gelo stratejiyeke yan ya hevbeş hebe bi hev re teamulê digel vî waqeyê bikin? Mixabin yani li Rojava her hemû aliyên siyasî hên tê negihiştîne nizanin vê xwendina stratejiya navdewletî bixwînin. Hatina Biden yanî John Bolton berî niha jî got ku divê Kurd amade bin, divê Kurd hemû tiştî yanî hemû îhtîmalatê ku John Biden divê zanibin çawa teamula siyasî û diplomasî bikin. Lê Kurd Weke ku di dîrokê de jî hate naskirin her û her divê kesek ser serê wa bê kesekî xerîbî beyanî wa bi rê ve bibê û îro Amerîkî vê rolê dirabin ji ber ku ji berjewendiya Amerîka ye ku Kurd bibine yek ji bo karibê Amerîka stratîjiya xwe li wê deverê li başûr û rojava bi rê ve bibê loma ez ji aliyê Amerîkî ve yanî navdewletî ve ez bêhtir geşbînî me ji aliyê Kurdî ji ber ku Kurd Heta niha bi rastî mixabin ne li gor ne li gor astê vê pirsgirêka Kurdî ne ku îro bûye pirsgirêkeke navdewletî dinya tev de. Îro piştevaniya Kurda dike, behsa Kurda dike. Kurd ê yanî weke dê bûne stêrkê vê vê serdemê lê astê Belê belê doktor tabena wa cihê serinc ye piraniya mêvanên min taybetî li dervê welat kesên akademîsyenên wekî te behsê vê pirsê dikin Kurd di çawatkeyê îdarekirina vê rewşê de neyeke gelo bûneyeke dîtina te hêşta Kurd heman medresa klasîk ya kevin ya siyasetê teamulê digel rewşê dike berjewendiyên xwe yên taybet diparêze gelo ma Berjewendiyên Kurdan li kî ve dane heta van hêzên Kurdan jî eger welatê wan û miletê wan tevlî hev be welatê wan bindest be ew dê li kî ve qazanc bikin. Bû heta vê gavê jî wekî te serinc ser heye aliyên Kurdan hest bi berpirsyariyetiyeka netewî û nîştîmanî nakin pêk ve nabine xwedî bernameyeke hevbeş. Bû kî rêgir e? Walla ev na yanî ez bawer im yanî vegerê psîkolojiya kurdî yanî ev zihniyetiya kurdî ku vê şêweyê ha teamlê li ger yanî dikê bi rastî jî mirov matmayî dimêne yanî hemû kurd dibêjin em doza me dozeke netewî ye yekbûn e yanî ev axaftinên han bi rastî yanî lê gotê ya bi rastiyê tu dibînê berjewendiyên kesayetî berjewendiyên partîtî bi ser dikevin yanî yanî heta niha em bi şêweyeke Zanistî, bi şêweke akademî, bi şêweke diplomasî, siyasî, berjewendî xwendina xwe nakin yanî. Yanî çi yanî yanî eger Kurd tev dizanin îro ku nebine yek ti behra wa di Rojava de wê nebe yanî. Yanî gereke aliyên siyasî çavê xwe bigirin û imza bikin ser kaxetên spî di bin serpeştiya Amerîka de. Ev na tenê yanî her kes dizanê ti ti aqilê zîrekî jêr navê. Eger tu Kurdî û tu xwedî tu dibêjî ez xwedê dozeke Kurd im, ne hewce ye şert û merca deynê ji bo ez fifty fifty leva kim yan jî ez ev ev ji bo me ev ji bo te ev na ev doza neteweyê Kurd e miletê Kurd here niha îro referendomekê di nav we de çêbike serê 100% wê bêjin em bi yekîtiyê re ne em bi serxwebûnê re ne. Kewata Doktor pirsa min ya dawiyê de ev e be bi kurtî her aliyekê siyasiyê Kurdî hebe. Eger di vê rewşê de, di van şert û mercên dijwar de, di van bûyer û pêşhatên dramatîk yên hestiyar û hesas de teamulê digel qeziya kurdî neke weke qeziyeke hesas, berjewendiyên xwe neke qurbanî berjewendiyên gelê xwe û gelek hîcetan bigire, tevlî heviyê dirûst ke, gelo wê tarîx çawa navê wê binivîse? Welayê tarîx her wî bi şermezarî yanî ez di vir de yanî rola civaka kurdî roleke pasîv e. Pêwîst e dengê gelê kurd îro li ser dengê partiya bikeve yanî. Îro ev rewşa her her kes ber her kes xwedî wê her kesekî kurd mala xwe de berpirsyar e ku vî dengê xwe derxê û dijî van hêzên siyasî ne ku dijî wa yanî wa dehfdê ber emzekirineke Yekser ji ber ku ev na doza miletekî ya. Îro ku Kurd di vê derfeta ha ji dest xwe bibin bi sedê salan nema ev derfet tê wan ne tenê li Rojava jî û li Başûr jî. Yanî ev na îro îro dinya tev de yanî Kurda kengî di xewna wa de bû ku îro Amerîka werê Amerîka û Fransa û Brîtanya werê çavdêriya wa bikê yanî yanî ev na Ev ev tê çi wateyê yanî kesekî kurd ku eqlê wî serî wî de hebe vî vî nirxê giranbiha nadê pirsgirêka xwe yanî bi rastî jî em şerm dikin yanî li Brîtanya ve em li vir in bê çavan hemû aliyên siyasî Brîtanî bi çavekî mezin yanî gava ez çûme hevdîtina peyekî parlementê li bajarê me wextê gava dema Efrînê gote min ku yekser ku ez ji ber te fedî dikim ji ber kurda fedî dikim ji ber ku win We dinya hemû fedîkar derxist di vê berevaniya û mêraniya xwe de we teror şikand. Yanî ku em em çawa em ê deyndarê em hemû deyndarê we ne yanî. Belê. Kesê biyanî vî tiştî dibêje çawa kesê Kurd ku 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 komkujî û welatî parçe bûye tê nagihêjî ez dimênim em matmayê divê divê dengê miletê Kurd derkeve yekser Go go cilikê ji bin va partiya va nûnertiya bikişênin. Belê doktor gelê spas. Belê doktor ekîd hemû kurd baş tê digen welat çawa dabeş bûye û pirsa kurdan çawa ye û derdê dabeşbûna navxwe û dijayetî kirdina hevdû çawa ye lê sedsala 21 a nehişta hindek bi nav siyasiyên kurdan weke te gotî bi vî awayî teamulê digel pirsê dike bi herhal bi viya serinca te geş dibe. Doktor Zara Salih akademîsyen li bajarê Birmingham li Brîtanya gel me bûy. Doktor gelekî spas. Spas.